Belê di roja karkerên cîhanê de em derbasî Rojavayê Kurdistanê bibin. Rewşa karkerên Rojavayê Kurdistanê çavdêr û lêkoler Şivan Îbrahîm ji bajarê Qamişlo li gel min dibe. Silav bo te kekê Şivan. Kek Şivan dixwazim yanî di vê roja karkeran de rewşa karkerên me yê Rojavayê Kurdistanê bizanibim. Yek heta sê dolaran di rapora me de jî derbas dibû. Yanî rewşa karkeran di di warê aborî de tu çawa dinirxîne? Destpêkê de silav bo wan zind û bendin ku ev welat ava kirin û ê ku ew her karekî giran û êş û derd li ser milê wa ye û her fêde û sodeyek ne ji warê ye. Tim û tim her kes jiyana xwe pêş dixê bi tenê ev karker mixabin jiyana we di paşketinê de ye. A herî ku êşekê peyda dike ez geleka nas dikim ey ku ane karker in ew bûne karker sedema ku xediyên we bavên we ew jî karker bûn û nikarîbûn xwendina xwe a dibistanê û zangehê berdewam bikin. Ser ku beşekî ji wana kesên serkeftî bûn di xwendina xwe de lê rewşa aborî û tunebûna Alternatîfa jiyanê ji ware ji xêra karê destana ji bavê ware hişt ku dûrî dibistan û zangeha bikevin. Ev rêceya ku we got ji sê heya çar dolara a herî xirab tê de ku ev çar dolar nayê wateya ku jin bi xwe çar dolara nas têne yanî ji belî ku sê dolar çar dolar tiştekî jiyana xelkê re nakin yanî Evro malbatek ku çar kes bin heyvana bi kêmayî 400 dolar 500 dolar ji wan re divê heya karibê debara jiyana xwe bi normaleke herî nivis peyda bike. Feçawa kes heger hinek gelek bin an kesekî heya ana jinek jê tê jê tê xwestin, zewac jê tê xwestin an xwendinek jê tê xwestin an rêveberiya malekê dike ew ya bi xwe tiştek tiştek jê re nake. Yanî tenê dihêlê ku Ji nêzan nemirê lê tê pêşê rojeke ayindeye ewlo ronahî ji wan peyda nake. A xirab tê din behsa jinê kir. Belê. Du dê du xal di van rêceya de hene. Mûçeyên jinê ê rojana ewaya divê ku dolarek bê car cara jê du dolar ewê ku di bazara Qamişlo de kar dikin lê şêwazekî dî ango rengekî dî ji karê jinê heye ewê ku karê etaliyê dikin, hemaltiyê dikin. Ev bi kompaniyan lojîstiyata re kar dikin ango bi şerîkatê ku Axziyê dibêje war dibêjim taybet şîps û biskewî de ku dadixin şêwan kamyonên mezin. Ew gereka her gor urf û adetê her tonek gereka yek dolar hebe û tê belakirin ser endamê grûpa ku dirajina wan karê sivik dadixin. Lê gor agahiyên rasterast li ber destê min xwediyên wî karî yek dolarî nade we, nîv dolarî dide we û nîv dolarî dî ji xwe re dibe. Ev ya hemî çimkî sendîkeyeka karkera tune ye ku ku karê we xwe bişopênê Baş e kek kekê Şivan. Belê kekê Şivan nuha rêvebiriya xweser xwe wekî îdeolojiya karkera bi nav dike dibêje ême em îdeolojiya karkera diparêzin. Marksîzmê Lenînîzmê diparêzin. Ê baş e yanê girê besteke yanê garantiyekî civatî bo va karkeran heye min dît yanê di rewşekî çend xerab de kar dikin. Yanê ev jiyana we ra metirsî heye. Gelo garantiyeke civatî ji alî rêvebiriya xweser ve bo karkeran hatiye dirustkirin? Yanî ne ne qerebû heye ji kesekî ku birîndar bê di kar de. Ne jêr bê mûçeya piştî ku karî xelas bê. Mesela tawîd nihayet il xidmê tune, ratibê teqaud tune. Belkî li her deverî wilo bê lê li deverna jê mûçeyên wayî rojana gelek e. Ev kesê ku birînek pê re çêdibe nayê qerebûkirin. Hinek jê cana xwe ji dest didin, dibêje ji kîsî xwe û zarê xwe çû. Îro nirxê mazota malan a ku jêr bi tedfîa hate hildan nêzîkî kêm yek dolarî bi çend sintekî. Çi pêşerojeke wilo diyar ji van karkeran re tune. Li bêhtir bileks ez dikarim bêjim ku piraniya wa karkera îro bê kar in. Ev dîmen ku anha ez televîzyona we dibînim ji van kara bê ve tune ye li vî welatê me. Yanî gereke wek îro roja cîhanî a karkera gereke her yek ji wana Em bêjin wek nimûne mûçeyek an silak xîzaî an raçeta dermanekî hatiba serfkirin lê ev hemî li vî welatî tune. Diyar e ku rewşê roj bi roj ji wan re bi taybet xirabtir dibe. Yanî hin jê 400 500 dolarî diwergirin ratibê wan mûçeyên we heyvana. Evê ê wek bêjin karmendên saziyên navdewletî û têra waya nake. Çawa feqîrê ku rojane sê dolara wergirin ekîd rewşeke xirab, xirab zor xirab. Di vera guhestê dijan kim sê çar malên cîranê me hene ew xwe karker in yanî gone hinek alîkariya wana bikin belkî heyvana kel û pel û şînkayî û fêkî derbasî mala waya nabe yanî rewşeke gelek xirab a. Divê ku rêxistinên navdewletî werin alîkariya vê herêmê bikin. Wek wek em li nerîna min de ji xwe yanî ev rêxistinên ku îxasê piraniya wan a bi ecendatên ve girêdayîne yek car cara jê hesaba dike lê wek wek nimûna ke ez bêjim wek wek pêşinyarek ew dezgeha xêrxwaza Barzanî a ku rewşa Efrînê baş guherand û xelkekî Efrînê lê divegerê heger derbasî deverê me bibê wê karibe baş alîkariya xelkê bike. Helbet ew ya wê ne alîkariya Kurda tenê bike lê bi baweriya min dema ev karkerin ku heyvana selak xîzayî herê ji wa re ku ku heyvana heqê nîvê nanê wa ji wa re peyda bibe derfetên kar çêbin Ma xelkek bo çi koçber dibe yanî xelkek di sê defteran ya xwe dixe ji bo karibe debara jiyana xwe bike. Dema ew jiyan li welatê me debar bibe ez dibêjim wê xelkek li vir bimêne. Belê. Spas bo te lêkolîner û nivîskar Şivan Ibrahîm ji Qamişlo li gel me bû.